Cîne Kobanî, Mêranî tu zengîne Kobanî, Dîrokê tu bihecîne Kobanî, Bi mêranî tu zengîne û qehremanî, Di hizrên pêxembera de Kobanî, Hîna êşê te zindîne Kobanî, Di hizrên pêxembera de Kobanî. Roj baş guhdarên hêja û delal guhdarên Radya Dengê Zelal. Wekî di vê sibê jî me ragihand ku îro roja cîhanê ya bajarê Kobanê, ev bajarê qehreman ku bêtirî sa meh û nîvekê li ber xwe dide, şervanên Kurd bi berxwedaneke bêhempa nîşan dan. Radyo Dengê Zelal îro programê xwe hemû dema xwe veqetandiye ji berxwedana Kobanê re. Niha jî Hunermendek ya Kurd ya navdar ku ji nêz ve hûn wê nas dikin Hunermend Canê ku xelkê Bakurê Kurdistanê ye li stûdya Radyo Dengê Zelal amade ye. Hunermend Canê ez bi navê xwe û bi navê tîma Radyo Dengê Zelal bi xêr hatina te dikim. Ez jî gelek gelek spas dikim te van îmkana dan me ev roja pîroz Roja ku cîhanê ev roj ji bo Kobanê, ji bo miletê Kurd veqetandiye. Di vê rojê de te dengê min gihand dengê miletê Kurd. Ez ji te re gelek gelek spas dikim. Ji malbata radyoya we re jî gelek spas dikim. Berî her tiştî ez dibêjim ez silavê xwe li YPG, YPJ, berxwedana Kobanê û li miletê Şengalê bi taybetî li miletê Rojava dikim. Bejna xwe li ber şehîdê Tevahiya Kurdistanê û şehîdê Rojava ditewînim. Belê. Canê Xan, ji xwe navê te Canê dema mirov hev dir dibêje Canim ya jî Canê. Tu piştevaniya xwe ji bo Kobanê wek beriya demekê te ragihandibû. Tu hatî Rojavayê Kurdistanê hev heyî du heyv in. Tu ji bo piştgiriyê, ji bo piştevaniyê hatiyê. Ji xwe îro jî bername me tev ji bo piştgiriye û piştevaniya Kobanê û pîrozkirina vê rojê yê. Ka em çawa piştevaniya Kobanê bikin? Tê ji me re îro çawa piştevaniya bike? Bi dengê xwe yan jî tê biaxive paşê tê stranekê pêşkêşî xelkê Kobanê bike? Bi rastî jî wexta merû gala qala Kobanê dike, qala Rojava dike, qala Şengalê dike yanî hêstê beriya weke hêstê dayikik, weke hêstê keçekê Kurd ca ser de hunermendekî Kurd mimkun nîne ku merû dilê meriya pir raman be û pir xweş be. Dilê meriya gelek xemgîn dibe û gelek bi derd dibe, gelek bi kul dibe. Îcar ev şer, şerê Rojava Li nêrînê min sade şerê ji bo yê xilasbûna Kurda tenê nîne. Ev ji bo xilasbûna miletê cîhanê ye. Miletê Kobanê an miletê Rojava. Berxwedanekî werdan nîşandan kî miletê cîhanê jê re silav da. Li ber skinî. Dengekî mezin da. Dengekî mezin veda ev roj kirin roja miletê Kobanê û serkeftin û berxwedana Kobanê û miletê Rojava. Ev roj ji bo Kurda gerekê pir bi taybet be, ji bo me pir bi taybet e. Her welatekî wexta ku azadiya xwe digire, qelinê axê xûn e. Her kes vî nêzîk nas dike, her kes vî dizane. Lê wek ku ku di devrimê dinyayê de Tiştekî qasa vê Rojava û miletê Kurd û vê lêxistinê û vê serhildanê deng veneda. Belê. Li ber top û weke top û sîlehê toşîka, toşîka jî ez vira bêjim navê toşîka ji ku hatiye. Toşîka sîlehê Rûsî ne. Şerê Dinyayê Duyemîn de jinekê Rûsî di nava şer de pir jîhatî bûye. Wekî wî sîlehê bi giringiya xwe hebûye. Navê wî danêne sîleha Toşîka. Li hemberê Toşîka îrada miletê Kurd, îrada jina Kurd, îrada YPJ û YPG û gelê Başûr îradekî mezin ray daye bi sîlehê piçûk, sîlehê Kelençkov. Belê. Yanî tu dibêjî Toşîka ji navê jinê hatiye. Ji navê jinê hatiye, jina Rûs e. Jina Rûs e, Toşîka ser navê te. Ew ê bi kar tanî, wê bi kar tanî. Wê bi kar danîn. Pir ew jî di şer de demekî jî hatîbûye. Navê wê li sîleha xwe kirine. Îcar îrada jina Kurd wê şikand. Belê, ew toşîka şikand. Ew toşîka şikand. Belê. Tê vê manê îrada gelê Kurd, îrada jina Kurd, îrada keça Kurd bi hezar toşîka û atom bombê wan wê bişkîne. Ez jî li vê derkê bi rastî jî bejna xwe li ber miletê Rojava û li ber YPJ û YPG'ê ditewînim kî sîlehekî weke toşîka têk bere. Belê, em jî bi hêviya serkeftinê dikin. Hêvî dikin Kurdê me li her deverê azad bin. Ka Canê Xan em stranekê ji te bibihîzin. Baş e. Zindî, awakî zindî cara yekem tu tê Radyo Dengê Zelal bajarê Dirbêsî em kêfxweş in bi hatina te. Em dixwazin xelkê bajar jî dengê te zindî bibihîzin. Ey baş e, ser çavê min. Sağ be. Delo gundo xelo gundo lolo gundo elo gundo wêrano gundo yo xirabo gundo Xezalê şevê kîlmetiya heya me şeva Ededîna şevê kîlmetiya heya me şeva Ez ê naxwazim yara ecem rakim ji xewa Devê sibê li ber derê mala bavê xezala me tê Qêrîna quling semta mal xirabê kewa were kewayê Delo gundo ax elo gundo lo lo gundo ax elo gundo wêrano gundo yo xirabo gundoyê Xezalê şevê kîlmetiya heya Amedîkayê Ededîna şevê kîlmetiya heya Amedîkayê Ez ê bi qurbana gurz bi gurzê bercê nîgayê Xezal were pirsekî min heye ez ê ji te re bêjim bi dizîka alo bi dizîkayê Delo gundo lo gundo lo lo gundo ax lo gundo wêrano gundo yo xirabo gundo yo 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 Xezalê were we me bi hev re yar bi yar bên Dedîna were we me bi hev re yar bi yar bên Em ê deşt û zozan bigerin pêlanê bilinda xar bên Delo gundo Lo gundo lo lo gundo Lo gundo wêrano gundo yo xirabo gundo yo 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 Te tew her bijî deng xweş be deng nebire gelekî spas bi rastî te heyecanlî jî hinekî. Tu sax bî tu her hebî. Tu sax be. Em axiftina xwe berdewam bikin xwişka canê. Tu du heyvin li Rojavayê Kurdistanê ye. Helbet her kes bi awakî şer dike. Hinek bi pênûsê, hinek bi dengê xwe, hinek bi çekê xwe, hinek bi wek dibêjî bi ramanê xwe. Tu jî bi xwe dengê te çekek e, sîlahek e li hember wek dibêje van êrîşan. Li di van di vê maweya ku tu li vir bû te xebatê te yê hunerî çi hebûn? Belê hatina min a vê derkê tu zanî niha şerekî di nava miletê Kurd de çêbûye şerekî bi rastî jî wijdan e. Belê. Dibe însanekî deng bide goh bide wijdanê xwe dibe bêdeng nemîne. Eslinde ez ji bo xebatê hunerî û çandê nehatim. Belê. Rast e. Ez ji bo Şengalê û ji bo Kobanê hatim. Belê. Min got yan ez ê di Şengalê de cî bigirim di menzûya de yan jî ez ê di Kobanê de cî bigirim. Tu bi armanca şer hatî. Armanca şer hatime armanca tevlêbûna YPJ û ya YPG'ê ez hatim. Belê. Yanî ku ez ji bo hunerî nehatibûm. Belê. Piştî ku ez hatim pîlanê min hatin guhertin. Hatin guhertin. Belê. Hevala îzin neda, got hunermendekî Dengxweş e, hunermendekî navdar e, belê. Got em dixwazin tu şerê xwe bi hunera xwe, bi çanda xwe bikî. Lê berî ku ez werim min CDkî amade kiribû û neh trak dengê Serhedê klasîk min çêkiribû û muzîka aranje û nota bi dengê klasîk me bi hev re çêkir. Ew CD jî min ji bo. Rojava na min ji bo Rojava alîkarî bidime berxwedana Rojava min ew CD çêkir anî teslîmê hevala kir. Belê. Ji bo ku wekî min tiştekî ji bo wan nekiribû min dixwast pir tişt bikin lê miqabin hunermendê Kurd tim feqîr in. Feqîr in. Erê hûn dizanin. Yanî ka em li gora şoreşê xwe amade dikin. Em li gora şoreşê 38 sal em xwe Derfet kêm in, derfet kêm in, îmkan kêm in. Piştevanî kêm in. Îja ew ji destê min hat, min ew kir. Min got îja ez hatim vê derkê, min got ez ê çi hunerî bikim, min rûniş fikirî. Hunera min min du sê helbest çêkir. Yek li ser Rojava YPG, yek li ser YPJ, yek jî li ser Şengalê. Belê te nivîsandiye. Ya Şengalê bes li ser fermana 72 da min qasê sê çar sala lêkolîn kir min ew kilam belkî hezar sal emrê wî ye. Min ew nû ava kir lê bes rûyê Şengalê ye. Eyne fermana 72 da fermana 73 û çar eynî ye. Heman mijar we gurê ev. Lê yê YPJ û Rojava YPG min ew bi xwe gotin muzîk awaz hemî yê min in. Te nivîsandin. Min nivîsiyê aranja wan jî ciwan û birayê xwe bi hev re kirin zinar. Destê wan jî li vê derê sax be spasî dikim. Hêvîdarim tiştekî baş çêbibe layiqê Rojava be, layiqê vê şoreşê be, layiqê vê serhildanê be. Belê. Ez hêvîdar dikim. Belê, em jî hêvîdar in tu serkeftî bi di xebata xwe de, her dem pêvajoya xwe ya hunerî de. Niha jî em ê wê kilama te ya li ser Şingalê te got me amade kiriye. Cara taybet tê belavkirin. Cara taybet xelk Cara yekê ye. Her du jî cara yekemîn. Cara yekemîn em jî dibêjin. Me klîbê nû çêkirin daha belav nebûne. Belê, em jî kêfxweş in ku Radyo Dengê Zelal cara yekemîn vê kilama te Belav dike em ê bi hev re lê guhdar bikin. Lê ez jî dibêjim gerek e hûn kilama ew lêxe lêxe YPJ dibê te hûn roy 24 cara bidinê. Ser çava. Keça Kurd jî hatiye çimkî ji ber wê. Belê rast. Delane elo babane bayane barane ne mije ne dumane şerez diya kapre van romyane Delavê xwînê heriyê avêtiye zengê min ê kiyanê Delane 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 Keşişê pala sêdenga kire gazî Gelê sîtiya rabin şerê serê xwe reştayne Em ê berê xwe bidin şerê dêlanê Li ber çavê me bûye mij û dûmane dûmane dûmane. Welalo baba delane delane wezê delana wêran dinêre dilê min ra wê biker kore wê biker kore vê sibê deşta delane mîratê nîjdî sekinye dibinê keşîş polo da nore nore şad û şudê keşîş polo gelekin gelek hene. Serê meydanê bi destê xwe jê kiriye Serê 500 mêrê ser bi porê Delane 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 Lo baba delane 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 Delana wêran dinêreyîm Min çokê çêxîsa Xwedê hiştî Ne divê yê mertala pola zîvîn Ser mila dawiyê bar û piştî Şad û çûdeyê min çokê çêxîsa gelek in gelek hene Deşta delanê çima vê sibê biyê noltanî mêrekînî piştî Delanê Delane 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 Welala baba ve sibê wezê bala xwe didime Delavê kavil çima dilê min ra û devê lavê yê Vê sibê yê pişta min çoke çêxîsa bidin darik dara çinarê yê De divê yê pişta min çoke çêxîsa bidin darik dara çinarê yê Mertalê palê zîvîn bavên min lê rastê yê Heta avê sivê ez kirê ango çiya derbasê devê vê avê yê Xelkê bêje yê min çokê Şêx Îsa sax rewa ta dunê yê Dêlane yê la bava ne bayê ne barane Ne mije ne dûmane Şerê êzdiya kafirê van romyane Delave xwinê yê heriyê avêtiye zengê melekyane Delane delane Keşîşê pola sê denga kirê gazî yê Gelê sîtiya rabin vê sibê şerê serê xwe reş daynin Em ê berê xwe bidin şerê delanê Li ber çavê me bûye mij û dûmane dûmane dûmane. Belê her bijî her bijî gelekî xweş bû bi rastî jî dengê te zelal e wek kaniyên Serhedê dibêjin. Ez dixwazim canî bipirsim li Bakurê Kurdistanê du navçe hene Orfa û Serhed. Çima navdar in bi dengê xwe? Dengê wan pir xweş e. Belkî ji coğrafyayê nizanim ji berfê. Bandora xwezayê heye, bandora berfê. Dibêjin ê Urfa îsotê dixwin, tûj, pir tûj dixwin. Belkî ê Ê weş ma dengê wiha xweş xweş e. Berfê ye, berf jî pirî sar e. Welatê me Serhedê pir di binê berfê de ye. Çar mehê me tenê ye. Berfa Mûş û Serheda bi nav û deng. Bihar û havîna me çar meh e. Belê. Wekî ding di binê sir û sermê û berf û baranê de ye. Belkî ji wê xwezaya sermê tê. Ez wî bawer dikim gelek hunermendê navdeng hene li wira Şakiroyê, Resoyê, Zahiroyê. Şemdîn bi xwe ne ji wir e. Şemdîn jî ji wir e, ez jî ji wir im. Ozan Aydin ji wir e, Kazo ji wir e. Belê ez gelek hunermendan nas dikim Serhedê bi rastî dengê wan teva jî balkêş yani. Gelek gelek yekî nav pir em bêjin bername têr nake gelek nav ji denge lê dengê jinê ji Serhedê yek du du yê zêde tune. Ji ber ku sîstema axatî û bektî û şêxtiyê di civakî di Serhedê de pir cî girtibû. Jina Serhedî nikarîbû kilam bêje, pir eybekî şermekî mezin bû. Lê ew te te ew te şikand. Min ew şikand, min şikand ema bedelê wî jî me pir giran da. Belê hêvîdar im serkeftî be. Belê canê tu li Rojava, li Rojhilat, li Bakur û li Başûrê Kurdistanê jî mayî û li Ewropa jî mayî. Tu hestê netewî yê kurdî çawa dinirxîne li gorî ezmûna te, li gorî gera te? Li gorî gera min bi rastî jî ji bo min her çar perçe firqî tune ye. Belê. Qet firqî tune. Ez hunermendekî her çar perça me jî. Bijît. Eger ku di nava miletê kurd de Ev hêstê ku ez niha hêst dikim, firqî nakim. Van salê dawî di nava milet de ew hêstê cudatiya çar perçe rabû. Hêstekî mezin hat avakirin. Miletê Bakur, Başûr, Rojava, Rojhila hîç ferq nîne. Yanî di mejiyê me de, di ramanê me de, di gavê me de, di sekinandina me de Tê wê manekî yek perçekî heye Kurdistan. Belê. Ya Kurdistan ya Naveke me teva digihîne hev. Ne teva digihîne hev. Dayikeke belê. Îja ji ber van gavê ku li Duhokê jî hatine avêtinê ez bi cil û can hemî hizba hemêz dikim, pîroz dikim. Sîleha herî mezin, sîleha herî mezin li hemberê dinyayê ew civandina wan, ew hevpeyvînê wan û ew yekîtiya wan û netevîtiya wan bû. Li Duhokê. E. Li ber ji ber wî jî dinya mecbûr e ji wan re secdê bibe. Dinya mecbûr e wan cidî esas bigire. Xwezî van gavana deh sal berê bihatana avêtinê. Xwezî van gavana daha zû bihatana avêtinê belkî aqasa qatliyamê me çênedibûn. Me aqasa bedel giran nedida. Lê her tu xetayekî bivînî jî zû ew xeta başî ye. Û înşallah ji vir şûnda jî em hemî serok û rêber û partiyê xwe li cem hev dimînin, soz û peymanê wan, nakoltî belkî di nav wan de hebin, di hêlê siyasî de, di hêlê îdeolojî de, di hêlê rewşenbîrî de, her di hêlê de belkî nakoltiyê piçûk hebin. Lê Kobanê, lê Rojava van nakoltiya hêdî hêdî bir, şûşt, hemî hizba kir yek, yek tiştekî, Kurd, Kurdistan. Dijî wî nehîşt. Ji ber wî jî ez pir kêfxweş im. Van gavê hatine avêtinê, gavê pîroz in, gavekî her kes li van gava xwedî derkeve. Eger nakoltî û tiştê piçûk hebe jî dibê zû rojkî zûtir ji nava mejiyê wan, ji nava şexsê wan, ji nava hizbê wan derkevin, yekîtiya xwe biparêzin. Dibêt em netewîkî wer bidine avakirinekî di hêla leşkerî de, Di hêla ekonomî de, di hêla îdeolojî de her perçekî ji kî dera Kurdistanê di binên zor û zehmetiyê dijminê me pir xûnxar in. Eger kî bê çêkirinê dibê te ew leşkerê me yî ne tevî di wê derê de cî bigire. Bi vî rengî em ê xwe bi dinyayê jî me da qebûlkirin, em bûn xilasiya dinyayê jî. Belê, Kobanê Kurd gihaştin hev û Kobanê jî navê xwe xist dîrokê. Belê rast e. Dîrokê de nivîsî îro roja dîroka Kobanê ye. Ez vê rojê jî li tevahiya miletê Kurdistanê, li tevahiya serok û rêbera, li tevahiya şoreşgera û bi taybetî çar perçeyê Kurdistan û hemî Kurd ku bi li wan pîroz dikim. Ev roj roja Qudsale ye jî dibe. Bi rastî jî wa bû, gelek wek dibêjî karîset û bobelat çêbûn lê Kurd nedigihaştin nebûn yek. Îro Kobanê hişt ku Kurd li ser masayekê rûnê bibin yek. Wek dibêjin dîrok ji Somer dest pê dike. Somer pir kevn e lê ez ka dixwazim bibêjim îro jî Kobanê dîrokê dinivîse. Careke din. Careke din nivîsî lê dijminê me jî vala namînin. Miletê Kurd bû yekê yekîtiya xwe çêdike, dijmin li cîkî din derbê li me dixe. Ew li wir çêdike li cîkî din derbê li me dixînin. Ez bawer im vê van roja jî hevdîtina birêz Serok Abdullah Öcalan jî astengî tên kirinê. Ji bo ku çima ki yekîtî û netewîtiya nav miletê Kurd ragihan da çêkirin. Ez wan jî şermezar dikim. Dewleta Tirk tim û tim li cem Cahîş e. Tim û tim dijminekî harê xûnxar e lê neteviya miletê Kurd wê mecal nede wan xwe serrast bikin. Belê, hêvîdar im Kurd serkeftî bin. Belê, em dîsa berê xwe bidin warê hunerî. Erê. Tu di warê strandinê de dixebiti. Va ez cara pêşî dibihîzim ku tu muzîkê jî datînî, tu dinivîsi, tu helbestvanê jî xuya dike. Lê ez dixwazim bêjim beşekî dî ji hunerê. Tu sînema çawan in? Ortava xwe şiho nêzîkî hev in ya? Baş ku te qala wê kir. Ji ber ku ez wextê hatim vê derkê min mêz kir hinera min tenê dengê min têrê nake. Zaf min xwest sîleh bigirim bes nehiştin. Hiner jî tenê têr nedike. Min rabû weke mate min nivîsî min diyariyê lêxistinê kir. Min got ez dixwazim vî kar û şixulî bikim. Karê sînamê. Hinek berê gotin senaryoya xwe çêkin bînin peja madî manevî peja û lêxistinê alîkariya me kir. Me wextê da wan mêz kirin senaryoya me jî madde û fikr û raman min çêkir me bir çû cem hevalê biryar. Te nivîsandiye. Matê wî min nivîsî. Erê mate mate mate. Lê senaryo wî derxist. Wê nivîsî. Erê senaryo biryar e. Yani karê me her duya bi hev re. Ew fîlme kurte fîlme çi ye? Me xwest em têkine kurte fîlm 12 deqe em çêkin. Bi navê bi navê çi? Bi navê Şengalê. Şengalê. Taybete bi Şengalê. Taybete Şengalê. Îcar wextê me bir çû cem lêxistinê. Lêxistinê xwend dît kî senaryo pir girîng e. Pir baş e got nabe donzdeh deqe. Got em dixwazin têkine ya dirêj 45 deqe saetekî got. Û matî manevî em li pişta we nin. Eger ku hûn viyayê eynê li ser kaxitê we çi kiriye têkine pratîkê jî em hene. Nêzîkî 200 kesî tê de dilîze. 200 kes. Kesê navdar surprîz hene? Kesê navdar surprîz tune. Kesê navdar surprîz miletê Rojavayê. Tu bi xwe tê beşdar e wek akter. Tu tê dilîze? Akter tê dilîzim. Belê, pîroz be. Gelek spas dikim. Înşallah hetanî 15 20 rojê din şunda wê xilas bibe. Belê. Tiştekî em dixwazin bi vî di nava bardûmanekî de, di nava topbaranekî de, di nava wêranbûnekî de, di nava tunebûna miletekî, dewletekî de me xwest em gulekî ava bikin, gulekî hişîn bikin, gulekî sor hezkirinê bide cîhanê û jan û kul û êşê Kurd çi kişandiye bibînin. Em bi vî gula xwe jî beşdarî hemî festîvalê dinyayê bibin. Niha belkî li Hollywood vî tiştî çê bikin, daha yê profesyonel, daha yê bi pera, daha zengîn, daha baş. Lê ez bawer im bi manewiyeta xwe qasê ku tu di nava bombê dayîş û top û baranê dijmina de tu vî gulê hişîn bikî, manewiyeta xwe daha min zêde dît. Ji ber wî min qirara xwe werda. Her hal de ez ê Rojava dûr û dirêj bimînim. Tê wê manê. Belê em kêfxweş im bahîna te. Miletê Rojava min pir hez kir. Pir miletekî bi cesaret e, miletekî bi hêz e, miletekî dilsoz e. Her her der darekî tu şîn dikî du sê sêvê wî rizî dertênê normal e va. Ew norm pir normal e lê miletekî dilsoz e, miletekî Min pir jê hez kir. Hêvîdar im wan jî ji min hez kirin. Ew ew jî ji te hez dikin. Em gelekî spasiya te dikin li ser vî hestê te û kelecana te. Ka em stranek dij te bibihîzin. Belê. Nîvê şevê bin hêvê da dilê me da rojava da ye. Nîvê şevê bin hêvê da dilê me da rojava da ye. Belê dîrok pişkifandin Kobanê da can bû feda Kobanê da can bû feda Kobanê da can bû feda Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurda Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurda Dilêm şake xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake Kurdistana min avake Dilêm şake xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake Kurdistana min avake. Dayikam rabe serên bi şoq Kobana min şer û cengê. Dayikam rabe serên bi şoq Kobana min şer û cengê. Keleşa rengîn li melke nav hevala da bereke nav hevala da bereke nav hevala da bereke. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurda ye. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurda ye. Dilêm şake xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake. Xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake Kurdistana min avake. Kobana min tu rengînî rengê jinê ji gulê tînî. Kobana min tu rengînî rengê jinê ji gulê tînî. Hezar gul bo te cangorî dara te bi xûnê şîn kirin dara te bi xûnê şîn kirin dara te bi xûnê şîn kirin. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurdayê. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurdayê. Dilim şake xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake Kurdistana min avake. Dilim şake xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake Kurdistana min avake. Dilim şake xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake Kurdistana min avake. Her bijî gelekî spas canê Ez pir spas balkêş dikim. bû ev gotin û muzîk yekê ne. Gotin, müzik, awaz yê min bi xwe nin. Yê te bi xwe ne. Aranje yê cîwan û birayê wî zinar in. Bijît wela serkeftî be Gelek tu bi xwe spas. bûyî helbestvan û muzîkjen jî bi rastî. Xwedê ez nabêjim ez Gelek helbestvan aferişê im. te hene xuya dike. Li hemberî helbestvana ez nikarim wê heqsiziyê bikim. Lê bes e muzîkê xwe ji sedî wextê CD derdixînim. Mesela ava CDya min dengbêjî ji bo Rojava derxistiye CDkî din jî ji bo hevalê ku di şer de yek hevalekî çena wî a ketiye çene Belê, tune. çend Min tune. CDkî ji bo wî çêkiriye gotin û muzîk hema hema hemî yê min in. Ji bo ku ez ê wî bifiroşim ji bo wî çena wî hevalê çêkim. Belê yanî dahatiyê wê tê ji bo pêşkêşî wî hevalê Wî bike. hevalê bikim. Em yek pêşkêşê Rojava kir yek ji pêşkêşê wan birîndara bikim. Serkeftî be. Gelek spas. Canê mixabin wek dibêje destê me ji te nabe lê hin bi hin dema me bi dawî dibe. Belê. Û ez bawer dikim hinekî tu jî mijûl e, karê te heye. Erê wela. Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina te. Sağ bin. Û em spasiya te dikin ku te hat û Radyo Dengê Zelal û tu tevlî me bû û di vê roja pîroz de ji bo piştevaniya Kobanê te jî beşdar bû li gel me. Hêvîdar im tu serkeftî bi di xebata xwe de, di karê xwe de, di hunerê xwe de. Em ê programê xwe bi straneke zindî bi dengê te yê xweş û zîz û zelal bi dawî bikin. Û ez dixwazim destnîşan bikim jî ev strana ku beriya niha lêxe lêxe lê pejê cara pêşî tê weşandin. Radyo Dengê Zelal weşandî. Jî cara pêşî ne ev jî cara pêşî. Belê her du stran cara pêşî di Radyo Dengê Zelal tê weşandin. Yê YPG jî hebû zemanê me tune em biweşînin carekê din. Em hêvîdar in carek di tu serdana me bikin. Ez jî înşallah ez jî ji bo malbata Zelal radyo gelek gelek spas dikim û em îmkan û derfetê da min. Ez dixwazim du kelîma bêjim ji bo keç û xortê Rojava axa xwe azad bikin. Hûn şêr in, hûn her yek komutanekî in, serkeftin ji we re dixwazim. Şer şerê mêra ye, şerê jina ye. Dibê te em welatê xwe cîhanê ji bi xwe re azad bikin. Ez ji miletê Rojava ji tevahiya Kurdistanê bi rastî pir hez dikim. Ez evîndarê axa Kurdî me û Kurdistan im. Ez ji we re helbestekî jî bêjim. Belê em ê programê xwe li vê demê xatir ji guhdara bixwazin em bêjin em zor spas ji bo guhdarîkirina wan jî dikin. Em dibêjin gelek kêfxweş bûn bi hatina canê. Û niha jî em dibêjê hûn û hunermenda me hêja Canê û straneke zindî fermo. Veger loş xerîbiyê çav qermî li vêriyê sebr û hedar li min nema karê çava tim gêriye sebr û hedar li min nema karê çava tim gêriye ez keçim dara şikestî weke gula çilmesîmey Ez keçim dara şikestî wekê gula çilmisîmey dijî te ka kî min heye ez bi tenê bê xwedî mey dijî we ka kî min heye ez bi tenê bê xwedî mey vegere loş xerîbiyê çav qermî li vêriyê vegere loş xerîbiyê Çav qermî li vêriyê sebr û hedar li min nema karê çava tim gêriyê sebr û hedar li min nema karê çava tim gêriyê Garekî te ez bibînim dev û dorê te herim werim carekî te bibînim Dev û dorê herim werim min soz daye hîn li serim di pê te re kesî nakim min soz daye hîn li serim di pê te re kesî nakim vegere loş xerîbiyê çav qermî li bêriyê vegere loş xerîbiyê çav qermî li bêriyê Sebr û hedar li min nema Karê çava tim gêriye Sebr û hedar li min nema Karê çava tim gêriye Wey her bijî spas. Delane lo babane bayne barane ne mije ne dumane şerez diya kafre van romyane Delave xune heri avek zenge menekyane delane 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 Keşişe pala sedenga kre gazi gele sitiyara bişare sere xreştayne Em ê berê xwe bidin şerê dêlanê li ber çavê me bûye mijû dumane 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 Welalo baba dêlane dêlane wezê dêlana wêran dinêrê dilê min ra wê biker korê wê biker korê Vê sibê deşta dêlanê mîratê nîjdî sekinye dibinê keşîş polo da nore nore Şad û şudê keşîş polo gelekin gelek hene serê meydanê bi destê xwe jê kiriye serê 500 mêrê ser bi porê Delane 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 No baba delane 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 delane.